Êre Rêveberiya Rewşenbîrî û Huneriya Akrê ye. Komela Dostên Pertûkê bi hemahengî digel Rêveberiya Rewşenbîriya Akrê pîşangeheka pertûkan vekir. Di vê pîşangehê de nêzîkî 3000 pertûk bi 700 nav û nîşanên cuda cuda hatibûne nimayîşkirin. Wek Rêveberê Rewşenbîriya Akrê xuya kirî, ji sedemê belavbûna petaya koronayê ewan neviyaye rêwresmekê bi qelebalix dirûst bikin. Ev pêşanga ku pertûka me dest pê kiriye ku dê bi mayê sê roja berdewam bîtin ku di vê pêşangê de zêdetirî 600 ta 700 nav û nîşanan beşdar in ku li ser du ta 3000 pertûka yê amade ne di vê pêşangê de. Akrê ji wan bajêrên xwedan dîrokek pirî rewşenbîr û zana û nivîser e, lê heta nûke pertûkxaneka wekû pêdivî li vî bajarî niye ke bibîte jêderek bo destveînana pertûkan. Nebûna pertûkxanekê li vî bajêrî ku ev bajêre êk ji bajêrên here mêjûyeka kevnar heye li ser astê Iraqê û li ser astê Herêma Kurdistanê nimûne jî êk li nimûnên zîndî êkem senterê rewşenbîrî ser astê Herêma Kurdistanê ku hêşta Wezareta Rewşenbîrî nehatibû danan ku senterê rewşenbîrî li vê qezayê heye û gelek babetên dîke. Xwendevanekê berhevbûyî pîşangehê diyar diket ke pêdiviye li Akrê pertûkxaneka modern û serdemiyane hebît, çunke Akrê ya hejar e di vî biwarê pertûkxanê de. Rastî ve kar asaniyeke bo xwînerê me li ev roke ku çunkî Akrê ya hejar e di vî biwareyê de pertûkxane dikê min. Ev e dibî te kar asaniyek bo hindê de ku ev xwîndevanê me bişêtin ev pertûka wî bivêtin bi şêwek rast ew xwe bişên bijîn. Ev dest xwe ve bînîtin. Hêvîdarên ku ev çende nebû fetrekê bît yan ku nebû demekê kurd bîtin ku divêtin mistemir yan ku berdewamî ev pêşangehên henê bihêne vekirin. Çend salekin rêjeka berçav ya gencan rû kiriye xwendina pertûkê li bajêrê Akrê. Belê nebûna pertûkxanên serdemiyane û pertûkê nî rêgir bûye li hember hezên wan. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akrê.